Tirkiya tawanbarekî cengê xelat dike. Ev terorîstê han bi sedên sûcên kuştin, revandin, destdirêjî û talaniyê di stûyê wî de ne. Lê vayê Tirkiya kirasekî din lê dike. Hatim Ebû Şeqra serekê komika Ehrar El Şerqiye ya terorîst roja şeşê Hizîranê bawernameyê ji zaningeha Mêrdîn Artukluyê ya Tirkiyeyê werdigire. Baş li rûyê wî binêrin, gelo çi tînê bîra we? Ev her du wêne yên Hatim Ebû Şeqra ne. Yek sala 2019 ne ku du kesan dikuje û yek jî sala 2023an li Tirkiyeyê bawernameyê werdigire. Vî terorîstê ku cilên derçûnê li xwe kiriye, sala 2019an siyasetmedara Kurd Hevrîn Xelef li Rojavayê Kurdistanê bi rengekî hovane kuştiye û dîmenên wê belav kirine. Komika Ehrar El Şerqiyê û El Şeqra ku bi destê Tirkiyaya dagirker tên birêvebirin, ji hêla Amerîkayê ve ceza kiriye û Neteweyên Yekbûyî jî wê bi sûcên şer tawanbar dike. Her wekî rêxistina Human Rights Watchê sala 2018 piştrast kir ku Ehrar El Şerqiyê malên şêniyên Efrînê talan û wêran dike. Rêxistina Lêborînê ya Navdewletî jî dibêje ku heman komik mirovan direvîne û wan nebedî dike. Li tenişta van tawanan, vê komikê girtîgeheke mezin li derveyî Helebê ava kiriye û mirovan li wir bi dar ve dike. Îro roj jî ev terorîst mirinê bi şêniyên Efrînê şêrîn dikin û tawanên dûrî pîvanên mirovahiyê tîne serê wan. Di dawiyê de jî û li pêş çavên civaka navdewletî tê xelatkirin.